Ev dem û hemû demê xweş bin bînerên hêja, em ê bûyer û geşedanên dawî li ser asta cîhanê di 20 deqe cîhanî de bare parve bikin. Kerem bikin. Şerê li nava Efrîqya dawî li derbeyan nayê, li Gabûnê ya dikeve Efrîqya Navîn. Leşkeran derbe pêk anî û desthilatdarî bi dest xistin. Li welat hefteya borî hilbijartin pêk hatibû û malbata Bongo ya ku 56 sal e welat birêve dibe, dîsan bi ser ketibû. Li Gabona welatê Afrîkaya Navîn piştî ku encamên hilbijartinê yên dawiya hefteyê hatin eşkerekirin, leşkeran diyar kirin ku wan rêveberî bi dest xistine. Le Conseil Gabonais des Elections. Nous appelons la population. Komek ji leşker û polîsan di daxuyaniyekê li ser televîzyonê de gotin wan dest danîne ser hikûmeta welat û ragihandin ku rejîma heyî bi dawî bûye. Roja çarşemê danzdeh rêveberên di axaftina xwe ya li qenala Gabon 24 de ragihand ku ew ê hilbijartinên serokatî û parlamenî yên dawiya heftiya borî betal bikin û hemû saziyên dewletê hilweşînin. Di daxuyaniyê de hat destnîşankirin ku encamên hilbijartinê ne pêbawer in û wê bên betalkirin. Que Dieu et les mannes de nos ancêtres bénissent le Gabon. Her wiha hat ragihandin ku sînorê welêt wê heta daxuyaniyeke din girtî bimînin. Derbekaran diyar kirin ku ew li ser navê Komîteya Veguhertin û Vegerandina Saziyan diaxivin. Di daxuyaniya leşkeran de nelêrêtiyên hikûmetê weke sedem û rêveberiya dewletê jî weke berpirsyar tê nîşandan. Leşkerên desthilata xwe ragihandin bi domdarî wiha dibêjin, Bê berpirsyar, bê pêşbînî gefên bi darê zorê welat ber bi kaosê ve dibin. Ev yek dibe sedema xerabûna dewama ahenga civakê. Nûçegihanên AFP'ê ragihandin ku li paytext Librevilleê dengê çekan hatiye bihîstin. Roja Şemiyê li Gabonê hilbijartinên serokkomarî û parlamentoyê hatin kirin. Komîsyona Hilbijartinê ragihand ku serokê berî Elî Bongo Ondîmba dîsa di hilbijartinê de bi ser ket. Hat ragihandin ku di hilbijartinê de Bongo ji sedê 64.27 ê dengan standiye. Malbata Bongo ev 56 sal in welatê dewlemendê petrolê ku 2.3 milyon kes lê dijîn birêve dibe. Li Rojhilatê Ewropa şerê herî dijwar pêk tê ji destpêka biharê ve. Rûsya û Ukrayna bi çekên giran û balafirên bê mirov êrîşî xwe yên herî dijwar pêk tînin. Rêveberiya Kîevê ragihand ku Rûsya bi 28 mûşek û 16 dronan êrîşî welat kiriye. Kremlînê jî îdia dike ku Ukrayna bi balafirên bê mirov êrîşî şeş herêmên Rûsya kiriye. Ukrayna û Rûsyayê şevî din bi balafirên bêmirov û moşekan êrîşên dijwar li hemberî hev pêk anîne. Di wextekî Ukrayna ragihand ku du welatiyên wê hatine kuştin de, Rûsyayê îdia kir ku xalê wê yê leşkerî bûne armanc û karûbarên balafirgehên sivîl rawestiyane. Rûsyayê ragihand ku Ukrayna yek ji mezintirîn êrîşên balafirên bêmirov yên heta niha li dijî rojavayê welêt pêk aniye. Moskoyê îdia kir ku wan kariye rê li ber van êrîşan bigirin. Her wiha îdia kir ku wan kariye êrîşa li ser nêvîgirava Kirîmê jî têk bibin. Di daxuyaniyê de hat îdiakirin ku li Behra Reş çar potên Okranya ku nêzî 50 paraşût tê de bûn hatin îmhakirin. Ji aliyê din ve rayedarên Okranyayê ragihandin ku ji sibeha Çarşemê ve paytexta Kîfê bûye armanca êrîşa herî bihêz a bi mûşek û balafirên bêmirov. Di êrîşan de du kes hatine kuştin. Rêveberiya Leşkerî ya Kîfê di daxuyaniyê de diyar kir ku şevê din bêhtirî 20 moşek û balafirên bê mirov ji aliyê hêzên parastina hewayî ve hatine têkbirin. Di daxuyaniyê de Yekîniya Leşkerî ev êrîşa esmanî weke pêla herî bihêz a êrîşê ku ji biharê ve li bajar pêk hatî bi nav kir. Rayedarên Okranyayê ragihandin ku di êrîşan de balafirên bê mirov yên Îranê hatine bikaranîn. Li aliyê din rayedarên Rûsyayê diyar kirin ku di êrîşên balafirên bê mirov yên li Peskov, Bryansk, Kaloja, Orlov û Reyazan yên li herêma Moskoyê de balafirên leşkerî ziyan dîtiye û rêwîtiya balafirên sivîl jî hatine astengkirin. Êrîşa şevî din li Pêskovê ku 660 kîlometre li bakurê sînorê Rûsya û Okranyayê ye, li nêzî sînorên Estonya û Letonyayê pêk hat. Rêveberên Rûsî ragihandin ku di êrîşê de çar balafirên veguhestina leşkeriyên Îal 76 ziyan dîtine. Balkêş e vê êrîşên balafirên bêmirov yên Okranya li dijî Rûsya, piştî Wezîrê Karê Derve yê Amerîkî Antony Blinken pakêtekî nû ya alîkariyê ya leşkerî bo Kîfê ragihand pêk hat. Bînerên hêja di nava bûyerên şek û guman de lîderê Wagner Progojîn yê hat kuştin hate veşartin di merasîma li Sêt Petersburg de alîgirê Wagner kobûn. Hemwextî vê yekê ji Brazîlya îdiayeke nû derket, Brazîlya ragihand ku li armanca Rûsya ya têkildarî lêpirsîna li ser bûyerê nîne. Работаем. Температура плюс 50. Все как... Beriya hefteyekê dema balafira lîderê Wagner Yevgeny Prigojin ji bo Moskoyê diçû Sankt Petersburgê ketibû. Ты посмотри, падает. Di bûyerê de Prigojin yê 62 salî û kesên din yên di balafirê de miribûn. Di daxuyaniya ku ji aliyê servîsa çapemeniyê ya Prigojin ve hate dayîn de, hat ragihandin ku merasîm bi beşdarbûna kesên nêzî Prigojin wê pêk bê. Bi gotinekî din ji raya giştî re girtiye. Di daxuyaniyê de hate gotin kesên dixwazin xatirê xwe ji Prigojin bixwazin dikarin serdana goristana Porohov a li Sant Petersburgê bikin. Berdevkê Kremlînê Dîmîtrî Peskov beriya niha ragihandibû ku Serokê Rûsya Vladimîr Pûtîn wê beşdarî merasîmê nebe. Peskov diyar kir ku beşdariya Serokkomariyê ya merasîmê ne plan kiriye û derbarê merasîma ku tê lidarxistin de agahiyên têrker tune ne. Di balafira ketî de cîgirê Prigojin Dîmîtrî Otkîn û heşt kesên din jî hebûn. Pûtîn 24 ê Tebaxê cara yekem li ser mirina Prigojin axivî û mirina rêberê Wagner piştrast kir. Добрый день, добрый вечер. Сегодня мы отмечаем 80. Komîteya Lêkolînê ya Rûsyayê ji bo sûcên giran roja Yekşemê got, Mirina Prigojin ji hêla analîzên genetîkê yê fermî ve hate piştrastkirin. Lê derbarê sedema ketina balafirê de. Hîn tu revakirinek nehatiye dayîn. Di dema ku welatên Rojava û Okranya diyar kirin ku dibe ku Kremlîn di mirina Prigojîn de rolek lîstbe, Moskow van îdiayan red dike. Rêveberiya Balafirxaneyan a Brazîlyayê got, Rûsya ne amade ye ku lêkolînekî navnetewî li ser ketina balafira ku Prigojîn tê de mirî bike. Navenda Lêkolîn û Pêşîlêgirtina Qezayên Hewayî ya Brazîlyayê roja Çarşemê ji ajansa nûçeyan a Reutersê re got, Hikûmeta Moskoyê ji wan re agahdar kiriye ku lêkolîn li ser qezayê wê li gorî rêgezên navnetewî ji bo niha neyê destpêkirin. Di 23 24 ê Hezîranê de çekdarên Wagner li dijî rêveberiya artêşa Rûsya serhildanek dan destpêkirin. Wagneriyên ku berê xwe dana Moskoyê bi nav biyankariya Serokkomarê Bîlarûsya Aleksander Lukashenko rawestiyabûn. Herî dawî di rojê beriya mirina wî Prigojîn vîdeoyeke ku nîşan dide li Efrîkayê ye parve kiribû. Делает Россию еще более великой на всех континентах. Wezîrê Karê Derve yê Tirkiyê Hakan Fîdan wê sibe ji bo serdaneke dirojî biçe Rûsyayê. Fîdan wê li Moskoyê bi hempîşeyê xwe Lavrov re bicive. Wezareta Karê Derve ya Tirkiyê li ser mijarê daxuyaniyeke nivîskî weşand û ev agahî parve kir. Di çarçoveya serdanê de Tê pêşbînîkirin ku li ser geşedanên herêmî û cîhanî, bi taybet li ser mijarên di rojeva têkiliyên me yên dualî de nîqaş bêne kirin. Berdevka Wezareta Derve ya Rûsyayê Maria Zakharova jî îro Çarşemê rakand ku Wezîrê Karê Derve yê Rûsya Sergey Lavrov wê 31 ê Tebaxê û yekê Îlûnê li Rûsyayê bi Fîdan re hevdîtinekê pêk bîne. Tê çavrêkirin ku Fîdan û Lavrov li ser vegerandina Rûsya bo peymana genim nerîna xwe bi hev re parve bikin. Piştî ku Rûsya ji peymanê vekişiya, li Behra Reş alozî zêde bû. Ji aliyê din ve tê çavrêkirin ku Serokkomarê rejîma Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di demeke nêz de serdana Rûsyayê jî bike. Berdevkê Partiya Dad û Geşbêdanê Omer Çelîk doh serdana Erdogan ya bo Sûçî piştrast kiribû. Jineke Elmanî ya DAIŞ'î keçeke Êzîdî li ber tavê zincîrkirî hiştibû û di encamê de jiyana xwe ji dest dabû. Ji ber vî sûciyê ê hovane dadgeha Elmanyayê 14 sal cezayê girtîgehê li jina DAIŞ'î birîbû. Neh sal di ser hovîtiya çeteyên DAIŞ'ê li hember civaka Êzîdî pêk anî re derbas bû. Beşek ji DAIŞ'ên biyanî yên ev hovîtî pêk anîn li welatên xwe vegeriyan. Li gorî ragihandina Almanyayê Dadgeha Munîhê ji bo darizandina jineke DAIŞ'î pêk anî û 14 sal cezayê girtîgehê li jina Alman a çeteyên DAIŞ'î ya bi navê Jennifer Winnises birî. Li ser daxwaza malbata keça Êzîdî parêzeran cezayê heta hetayê dixwestin lê doh çar salên din li ser cezayê jina Almanî hate dirêjkirin û doz bi encam bû. Jinî ya çeteyên DAIŞ'ê bû di havîna 2015 an de tevî hevserê xwe yê wê demê yê bi navê Taha El Şomeylî ji nav zarokên keç yên Êzidî yên hatibûn revandin, zarokek û dayika wê girtibûn gel xwe û weke kole bi kar tanîn. Jinê ver got, Nîvroyeke havîna 2015 an hevjînê wê bi hinceta ku bi xwe de mîz kiriye û cihê xwe şil kiriye, ji bo ceza bide keça pênc salî ew li ber tavê zincîr kiriye ku heta bimire. Dayika zaroka pênc salî ta jî weke kole hîn bêhtir dane xebitandin. Dayika keçikê di van çend salên bihurî de gelek caran li dadgehên Munîh û Frankfurtê axivîbû. Jennifer Wînîsiz sala 2016 an li Balyozxaneya Almanyayê ya Enqerayê hatibû girtin û ber bi Almanyayê ve hatibû dersînorkirin. Hevjînê wê Taha Jumeylî çireya paşîn a 2021ê ji aliyê Dadgeha Frankfurtê ve bi sûcên qirkirin, sûcên li dijî mirovahiyê, şer û îşkenceya fîzîkî hate mehkûmkirin û cezayê girtîgehê yê heta hetayê lê hat birîn. Her wiha li Tacakistanê di encama şemutîna axê û lehiyê de herî kêm 21 kesan jiyana xwe ji dest dan. Li başûrê rojavayê Çînê jî ji ber lehiyê çar kesan jiyana xwe ji dest dan, bi dehan kes jî winda bûn. Serokê Çînê Xi Jinping ferman da rayedaran ku ji bo lêgerîna li kesên winda çi ji destê wan bê bikin. Li Tacîkistanê ku welatekî çiyayî ye li Asya Navîn e, ji ber baranê erd şemitî, teht wergeriya. Di encamê de herî kêm 21 kes mirin. Li gorî daxuyaniya Wezareta Rewşa Lezgîn, li vî welatî Komara Berê ya Sofyatê ji ber baranê di nava sê rojan de herî kêm 21 kes jiyana xwe ji dest dan. Wezaretê diyar kir ku ji ber barana zêde ya 27 Tebaxê dest pê kir, li nêzî deh bajarok û navçeyê bû sedema lehiya ji herî, şemtîna axê û tehtan. Li başûrê rojavayê Çînê jî ji ber bahoz û baranên zêde lehî rabû. Ku bahoz bûye sedema lehiyê û bi taybet bandor li kargeheke pola kiriye ku bêtirî 200 kes lê dixebitîn. Çapemeniya dewletê diyar kir ku heta niha ji ber lehiyê çar kes mirine, 48 kes jî winda bûne. Hate ragihandin ku karên rizgarkirinê hîn jî dewam dikin. 21 Tebaxê li navçeyeke çiyayî ya eyaleta Sîçhuanê li Xinjiangê barana zêde bû sedema xisareke mezin. Her wiha pênc kes bi gumana ragihandina bûyereke ewlekariyê yan jî ragihandina şaş hatin girtin. Li gorî nûçeya qenalê Serokê Çînê Xi Jinping ferman da rayedaran ku ji bo lêgerîna li kesên winda û aramkirina malbatên wan çi ji destên wan bê bikin. Di meha Tîrmehê de li bakurê welat ji ber bahoz û lehiyê herî kêm 78 kesan jiyana xwe ji dest dabûn. Roketa Hindistanê ya bi navê Chandrayaan Sisê ku bi awayekî serkeftî li ser heyvê bi cih bû, agahiyên girîng dişîne. Piştî agahiyên rewşa hewayê, niha jî agahiyên li ser hebûna madeya solfor hate parvekirin. Rêxistina Lêkolînên Fezayê ya Hindistanê jî hebûna solfor li heyvê piştrast kir. Hîndistanê agahiyên ku bi rêya roketa Chandrayaan Sisê ji heyvê girtine parve kir. Piştî agahiyên li ser rewşa hewayê vê carê jî Hîndistanê hebûna metal û kîmyewiyên cuda yên di heyvê de piştrast kir. Li gor agahiyan li qutba başûrê heyvê madeya sulfur hatiye keşifkirin. Rêxistina Lêkolînên Fezayê ya Hîndistanê di daxuyaniyekê de got, Bi awayekî eşkere hebûna sulfur li herêmê hatiye piştrastkirin. ISRO ragihand ku analîza spektrografîk piştrast kir ku alumînyum, kalsiyum, hesin, krom û tîtanyum jî li ser rûyê heyvê hene. Her wiha lêkolînên heyî hebûna manganes, sîlîkon û oksîjenê jî nîşan didin. ISRO dê hewldanên xwe yên keşfê yên li Qutba Başûr bi wesayîtek şeş teker bidomîne. Ev wesayît dê du hefteyan bikaribe li ber xwe bide. Tê payîn ku wesayît di nav du hefteyan de li herêmê bigere, wêne û daneyên zanistî bişîne. Hindistan welatê yekem ê Asyayê ye ku di sala 2014 de wesayîtek li dora Marsê bi cih kir. Niha jî plan dike ku di meha Îlûnê de wesayîtekê bişîne tavê. Di nava planên ISRO de di nava sala pêşiya me de rêgeheke sê rojî ya rêwiyên cih digre. Her wiha Hindistan plan dike ku di sala 2025 de. bi Japonya re roketekê bişîne heyvê û di du salên pêş de rêgehek ya erka bo Venusê bişîne. Bînerên hêja em giştin dawiya nûçeyên 20 deqe cîhan her şad û bextewar bin.